Ji bilî ku jimareke zoriya Kurdan nava wî welatî de û paytextê wê Stockholmê jî dijîn, jimareyeke serkirdeyên partan jî di nava wî welatî de hene li Swîdê ku jimareyeke zor ji endamên wan partan jî bîne kandî ji bo van hilbijartinan çi parlamentoyê çi şaredariyê û hilbijartinên din jî. Em zêdetir behsa van hilbijartinan bikin. Berêz Yusuf Husên serokê partan navend li bajarê Vekirşta û kandîdê parlamentoya Swîdê jî. Em gelek spasiya we dikin ku we demê xwe da me em behsa hilbijartina bikin. Carê heta nuke eva hilbijartin serpirêve çi çawa ye? Pêşbîniyên serkeftina kandîdên Kurd û bi taybetî ji bo we çawa ye? Spas dikim ji bo we ji ev derfet da min. Ez derkem ser Televîzyona Kurdistan 24. Em xwe gelekî xweş in no welat çê dengê xwe didê. Ev jî gelekî ji me re giring e. Her însanekî dengê xwe bidê. Ev ji me re herî pîşe her tiştî ye. Çiku ew baweriya xwe welat tînin. Baweriya xwe bi hikûmetê tînin. Ez sibehê jî çûbûm, min dengê xwe jî da. Gelek milet hebû. Li îro li Stockholmê jî bûm. Me hinekî Kurd jî li wê dirê dîtin û me dît gelek milet hebû dengê xwe dixwest bidê. Dîtina Swêdê ji bo Kurdan û heta kandîdkirina xwe ji bo çi parlamentoyê be, çi civatên herêma be, çi şarederiyan be çawa ye yanê? Hewlatiyên piledu têne hesêbkirin yan jî weke welatiyekî asayî yê Swîdê û ji ber vê yekê jî wana mafê kandîdbûnê heye? Yê me li vê dirê her însanê bû muwatinê Swêd ew jî weke her kesê dîtir e. Ti ferqatî nîne, hemû weke hevdû ne. Ji bona wilê jî gelek Kurd in ji em bêjin hinekî dîtir ji Rojhilata Navîn ew jî hene li nav vê întîxabatê de, vê dengdanê de. Encam dê çawa derdikevin bo nimûne li Defme, Rojhilata Naverast, li Iraqê yanê beriya encam derkevin pêşbîniyên encaman hene. Heta nûke pêşbînî çawa ne ji bo serkeftina wan jî hevalên we yên Kurd ku li Swîdê dijîn û kandîd in? Niha ti wile xuyayinê zelal nînin ama em dibînin gelek milet çê deng didê û hinek kurdê me hene ew cihê xwe taze girtine polîtîka Swêd de. Em hêvîdar in gelek ji wan bikevine berlemanê tê de û şara de jî. Êdî ev ez nûke ji te pirsim ji propagandeyê derbas bûye deng hatîne dayîn bes ez yanê ji te pirsim Bernameya we dê çi bit li parlamentoyê yanê hîn dê çi mijarekê kar ser bikin? Yê me partiya me em partiyekî lîberalîkî kesk in. Ji bo newilê jî em li mavê însanî yê mirovî gelekî dibînin giring e. Em weke dîtir jî em gelekî ser şerîkatê piçûk ev însanê xweyî kar bin, dixwazin şerîketekî ji xwe re vekin, dikanekî ji xwe re vekin, em dixwazin em arîkariyê bidine wan, em derfetê bidine wan ji bona ew ji ew însan niha em polîtîk em nikarin kar bidine hineka bes ema ew xweyî şerîket ew dikarin kar çêkin, ew kar dikarin bidine însanê dîtir. Ji bona wilê em jî gelekî li ser wa disekinin, em dixwazin em arîkariyê bidine wan. Tu bi xwe xelkê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê yanî cihê serkeftinê ye hem serokên partekê ne li Swêdê hem jî nûke hîn kandîd in ji bo biçine nava parlamentoya Swêdê ve. Renge xelkê Rojavayê Kurdistanê jî û Kurd bi giştî yanî gela cara dibêjin divê em dengê xwe bigihîne welatên Ewropayê navendên taybetî jî yên biryardanê bo nimûne weke parlamentoya Swêdê. Hîn dê çawa alîkar bin ser mijara Kurd û heta Rojavayê Kurdistanê di vî demî de dengê wan a bigihîne cîhanê, ev pirsên ku welat, welatên zilhêj ser bêdeng in. Tiştekî wisa heye? Belê ev tiştekî ji me re giring e ke ez ewilî Kurd im, ji bo ji berî ez bime Swîdî jî. Em niha Swîdî ne bes. Miletê me, ehlê me hê li wa deran e. Û em xwe Kurd em dijî şer in. Em ti cara me şer nexwestiye. Em însanê demokratiyê dixwazin. Ji bona wilê jî hinga em behsa vê civakê dikin, behsa civaka Kurdî dikin, gelek guhê xwe dine va ştexaliya. Her ev ji berî niha her tiştî nizanîbûn. Yanî hinge însanekî nû hate vê dirê, behsa wê dirê welat kir ji xwe re, çavê wa bêhtir vebû. Zanî çi tişt meselet li wê dirê heye. Yanî hîn şên karekê wisa bikin yan jî bi tenê dê karê we xizmetkirina civaka Swêdî be di nava wî welatî de? Tabî em ê karê civata Swêdê bikin, em miletê vê dirê ne jî. Ama ji me tê xwestin jî em jî arîkariyê bidine miletê me yê li wê dirê jî, yê çi li Kurdistanê bê. Ew em nefsê pirekîn neqaba Swêd û Kurdistanê de. Em dixwazin her du bine dost, dostatiya wa kûrtir bê. Niha dostatiya me heye neqaba Kurd û Swêdê de. Em bêhtir dixwazin ew dostatî hê bêhtir çêbê. Bi her rengekî bêhtir bê, çi ekonomî bê, çi sivîl bê, çi yê dîtir jî bê. Girîngtirîn mijar yanî ji bo xelkê Swêdê nûke çi? Çikî gel cara welatên Ewropayê yani heta Amerîkayê jî Mijara penabera çi dijayetî kirin be çi jî alîkarî kirin be mijareke giring e ji bo hilbijartinan. Li defwe dijayetî kirin zêdetir heye yan jî alîkarî kirina penabera? Ez xwe miletê Swêd dibînim dilê we vekiriye. Tabî însan niha kêfa we nayê ji penabera re. Bes însanê min dîtîn gelek ji wan kêfa wan ji miletê însanê nû hatî re tên. Ji bona welê jî meselen ez serokê partiyê me li vî bajarî, kurd li me cem me hene gihane her tiştî. Yanî rê vekiriye. Ama ti kes nika veşêrê êno hinek milet hene, hinek însan hene kêfa wan ji wan re nayê jî. Tamam. Yanî ev tiştekî ti kes nika veşêrî. Pêviya serkeftinê ji bo wê hîn derbasî parlamentoyê bin birêz Yûsif Husên Serokê Partiya Navend li bajarê Vagrişta û kandîdê parlamentoya Swêdê hîn bi rêya Skypê digel me de bûn. Gelek spas bo we.